Ji min re dibêjin nivîskar Ebas Smaîl. Min destpêka nivîsandinê min bi zimanê erebî dinivîsand. Belê heta sala 1982 Profesor Celîlê Celîl ji Ermînya hat, ez handêr kirim, ez tûj kirim ku divê tu bi zimanê kurdî binivîse. Min dest pê kir ez bi zimanê kurdî dinivîsim. Heta îro ji sala 85 ez karim bêjim. Heta îro min 35 pirtûk çap kirine, min nivîsandine. 32 bi kurdî ne û sisê jî bi zimanê erebî ne. Ez bêtir folklorê kurdî didim hev û çîrokê jî dinivîsim, ew çîrok jî folklorî tên jimartin. Îro weke îro pêşangeha pirtûkên zimanê kurdî wê li dar keve tiştekî pir hêja ye û pêşketî ye. Û nifşê me yê îro ez bawer im bi gelekî pêşketî ye ji nifşê berê bêtir. Yanî weke tê bîra me berê heger 50 helbestvan hebûn îro 100 helbestvan heye. Wisa jî çîroknivîs û dîroknivîs miletê me ji di vê demê de bi rastî ji aliyê çand û hunerê de ji toreya kurdî de gelekî pêşketî ye û ez pêşketinek hîn bêtir û xurtir ez ji xortar dixwazim, ji keçar dixwazim û ji miletê xwe dixwazim. Kesên ku beşdar bûyî heme xebatkarên ku vê avakirin û darxistina vê pêşengehê de cihê xwe girtin, heme nivîskarên ku bûn wesîleya berdewamkirina zimanê kurdî. Salih Heydo nivîskar, lêkolîner, helbestvan û folklornas. Berî her tiştî ez vê roja zimanê kurdî li hemî zimanhez, welatparêzan û kesê kar û ked di ber zimanê kurdî dikirinê ez dikim. Ez bi vê pêşangehê beşdar bûme, heya nihaka min 73 kitêbê kurdî çap kirdim zimanê kurdî û hîn 20 di rêzê de ne. Wextê îro pêşangehek vî awayî vedibe di roja zimanê kurdî de û bi taybetî pirtûkên kurdî, bi taybetî pirtûkên kurdî ev tê wê wateyê ku îdî em rûmeta zimanê xwe dizanin û em vê roja han rêzgirtinekê dinê ji ber roja zimanê kurdî ye. Wextê ev pêşangeh roja zimanê kurdî bû û pirtûk ne ê kurdî bin wê kêmayî tê hebe, tiştê herî baş di vir de pirtûk hemî bi zimanê kurdî ne. Navê min Firyal Çolî bi navê Desteya Çandê û Komîta Amadekar ji Pêşengeha a Zimanê Kurdî û Pirtûkên Kurdî. Ji xwe ev sal du sal e ev pêşengeh tê li dar xistin. Sala yekemîn me li navendê Mihemed Şêxo çêkir û ev salê duyemîn li sala zana em li dar dixin. Ji xwe cudahiya vê pêşengehê zêdebûna pirtûkan, hejmarên pirtûka zêdetir bûn. Salê çûyî 1000 bû yanî kêm zêde, niha zêdirî 2000 pirtûkî hatî hazirkirin li vê pêşengehê. Ji xwe saziyên ku beşdarî vê derê bûne, 14 saziyên li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî jî beşdar bûne. Rastî ji xwe ji bo taybet roja 15 Eyarê ev roj ji bo pêşengehê me li dar xist, me eyar kir ji ber a zimanê kurdî roja zimanê kurdî ye, roja hebûna kurda ye, wek dibêjin zimanê kurdî nasnama me ye, hebûna me ye.